Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdiyên Rûdawê li Hewlêrê îro meha dehan e. Yekemîn roja vê mehê ye, sêşem me, dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyan ji we re pêşkêş dikim. Destpêkê ser nûçe. Li navçeya Meydana ya Efrînê çekdarên Firqeya Hemze ji cotkarên Kurd daxwaza belgenameyên zeviyên zeytûnan dikin. Kî belgenameyan ji Helebê peyda neke wê zeviyên wî werin hecizkirin. Du endamên DAIŞ'ê li Dêrezorê hatine girtin, wan kesan çek û teqemenî ji şaneyên veşartî yên DAIŞ'î re peyda dikirin. Nûnerê taybet yê Koalîsyona li dijî DAIŞ'ê ji Rûdawê re got, Heta ku DAIŞ bi temamî neyê tunekirin, ew ji Sûriyê dernakevin. Divê girtiyên li Kampa Hol ji bo welatên wan bêne şandin. Meselesinden kaynaklı tarihsel sorunlarımızın bulunduğu Suriyeliler Türkiye'de gayrimenkul edilemezler. Serokê Îyî Partî daxwaza mafên welatîbûnê ji koçberên Sûriyê ku bûne welatiyên Tirkiyeyê dixwaze paş ve were standin û ji bo wê yekê jî doz li dijî çend dadgehên Tirkiyê vekiriye. Xwendekarên Kurd serdana Parlemana Holanda kirin û pirsa Rojavayê Kurdistanê anîne rojevê xwestin hikûmeta Holanda bibe alîkar ji bo ku bin pê kirin ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibin rawestin. Li navçeya Meydana, Meydana cihekî gelekî naskirî ye li Efrînê, grûpa çekdar a bi navê Firqeya Hemze ew jî gelekî naskirî ye, grûpeke îslamî ya tundrew e, ji çekdarên Kurd daxwaza belgenameyên dokumentên zeviyên zeytûnan dike. Dokumentên zeviyan jî tenê li bajarê Helebê têne derxistin. Niha her kes nikare bi rehetî ji Efrînê xwe bigihîne Helebê, wan dokument û belgenameyan bi dest xwe ve bîne. Jêderên xwecihî ji nava Efrînê ji Rûdawê re gotin eger kesek bikaribe belgenameya xwe ji Efrînê ku ên Efrînê ne biçe ji Helebê peyda bike wê bikaribe li ser zeviyên xwe bimîne. Lê kesek nikaribe wan belgeyan ji Helebê bibe wê çekdar dest deynin wan zeviyên cotkarên Kurd. Televîzyona Sûrî ragihand ku spîkera wan Sefa Ehmed di encama bombebarana Îsraîlê de li ser Şamê hatiye kuştin. Sefa Ehmed berî were kuştin jî postek li ser platforma X belav kiribû, gotibû dengê teqînên bihêz li ezmanê Şamê tê bihîstin. Ev ew xanima bêjera televîzyona Sûrî ye ku Duh hate kuştin. Artêşa Sûriyê jî bi daxuyaniyekê got, wan bersiva êrişên Îsraîlê li ser Şamê dane, lê di êrişan de sê welatî hatine kuştin, neh jî birîndar bûne. Îro serê sibê zû Balafirên şer yên Îsraîlê li nava bajarê Şamê li taxa Mezzê, taxeke gelekî navdar e li Şamê û çend cihên din bombebaran kirin. Medyaya fermî ya hikûmeta Sûrî jî got ew êriş berbangê çêbûye, derdora saet du û pêncê şefaqê bûye. Wê demê Îsraîlê êriş kiriye. Di encamê de sê kesên sivîl hatine kuştin, neh kes jî birîndar bûne û ziyanên madî gihîştine avahî û mal û milkê xelkê. Li gorî ku hikûmeta Sûriyê dibêje hêzên berevaniya ezmanî ya wî welatî jî rê li ber dron û balafirên şer ên Îsraîlê girtine. Ji 23 meha nehan ve meha derbasbûyî Îsraîlê êrişeke mezin bire ser Hizbullaha Libnanê li Libnanê. Berbanga roja Şemiyê, yekê Îlona 2024 an, firokeyên şer yên Îsraîlê çend xal li nava bajarê Şamê bombaran kirin, bi taybetî li taxa Me'zê. Medya fermî ya hikûmeta Sûriyê ragihand ku ev êriş demjimêr 2 û 5 xulekên berbangê hatiye kirin û di encamê de Sê welatiyên sivîl canê xwe ji dest dan û neh kesên din birîndar bûne û ziyan gihişte avahî, mal û milkê xelkên sivîl. Teqîn çêbû. Teqîn û lêdan li vê derê çêbûn. Em derketin, me dît agir bi vê otomobîlê ketiye. Me deng bihîst ku cîranên me dikin hawar. Me dît ev belengaza han li hundir ketiye û kurê wê digirî. Lê me nikarîbû tiştekî bikin, xelkê ambulans anî ji bo wê bibin. Zanyariyên medya fermî ya hikûmeta Sûriyê nîşanê bi wê yekê didin ku hêzên berevaniya esmanî ya Sûriyê rûbirûyî dron û firokeyên şer yên Îsraîlê bûne. Ev êrişa Îsraîlê di demekê de ye ku artêşa wê ji 23 Îlona 2024 an ve di cenga li dijî Hizbullaya Lubnanê de berdewam e. Hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên Amerîkî bi hev re li dijî grûpên DAIŞ'ê li bajarokê Şihêl li gundewarê Dêrezorê operasyonek encam dan. Di operasyonê de du endamên DAIŞ'î hatine girtin, wan çi dikirin binêrin, wan kesan Çek û teqemenî ji çekdarên DAIŞ'ê re, ji şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê re peyda dikirin. Ev jî dîmenên wê operasyonê ne li dijî wan DAIŞ'iyan pêk hat û gelek tişt bi wan re hatine girtin.